لروشاوای کردستان PYDê د سیاست و کریارên xwe de lê dê jî gelê Kurd û pêkhateyên deverê berdewame herî dawî, rêveberiya PYDê biryar bi qedexeya derxistin û firoştina genimê cotkaran ji bo deverên dervê kontrola xwe derxist, da ku cotkaran neçar bike berhemên xwe tevlî nirxê kêm ku ji wan re destnîşan kiriye bi tenê bifroşine navendên wan. Rojayînê 5 Hezêrana 2020 rêveberiya PYDê daxuyaniyek li jêr sernavê serokatî hevbeş ya Encûmena Cîbicîkariya Bakurê Rojhilatê Sûriyê wekû ew dibêje, ji bo berjewendiyên giştî, derxistin û firoştina genim ji bo deverên dervê sînorê rêveberiya Bakurê Rojhilatê Sûriyê qedexeye û ji dema derxistina biryarê jî dikeve warê cîbicîkirinê de. Herwiha û li gorî heman biryara PYDê her cotkarê Rojavayê Kurdistanê genimê xwe derxe, dervê deverên jêr kontrola PYDê û bifroşe û pabendiyê bi biryara wan neke dê were sizadan. Li Rojavayê Kurdistanê PYDê 325 lêre Sûrî ji bo her yek kîlo genim destnîşan kiriye. Di beramber de navendên kirîna genim yên rejîma Sûriyê jî 400 lêre destnîşan kiriye û cotkar dixwazin bifroşin navendên rejîmê an ku bazirganan bi nerxê bi dilê xwe. Lê PYDê bi vê biryara xwe cotkaran neçar dike, da ku ji wan bikire û ji bo berjewendiyên xwe bifroşe rejîmê û qeda cotkaran bixwe, wekû hemî cotkar li Rojavayê Kurdistanê dibêjin û hewar dikin. Ev e 2 salin cotkarên li Rojavayê Kurdistanê rastêziyan û zirarên mezin tên. Îsal jî serbarê şewtandina berhemên zeviyên wan ji cih û genim bi siyaseteke birêkxistin kirî, ku beşek ji agirê wan bi destê grûpên çekdar û armanckirina wan de têvêxistin û ketina tund ji lêreya Sûrî re li beramberî dolarê Amerîkî û buhabûna zêde ya kelûpel û pêdiviyên jiyana rojane û bandora nerînî li ser piraniya welatiyan, bi taybetî ya hejaran, PYDê jî bi van biryarên xwe û rêgirî û fişara li cotkaran dike, êş û azarên wan kûr û bêhtir dike.